Temaşevanên hêja çaxê we bi xêr ji dosyeke taybet em bi we re ne. Îro em li barê hadir bûyne. Em ê barê we bidine naskirin û hinekê sere peyvîn. Barê nav û deng e li Şingalê de. Yek bi hêjîrê xwe têye naskirin û darê li barê de û keskiyê heke barê li biharê xwe dixemilînê bi keskiyê. Em ê derbas bibin, çend gotina sere bîjin û dîmenên barê rayî wekin bi me re bin. Ne bes darên hêjîra li vê derê heyne, darê hinara û zeytûna û gelek darê dî heyne vê derê. Weke hûn dibînin xwe jî ev kehniya avê ye li vê derê, ev derê bi kehniya avê jî bi nav û deng e. Ev keskayî û ev dar û ew bi vê avê wisa kesk bûyne, wisa çê bûyne. Ev av jî şîrîn e, aveke gelekê xweş e. Em karin em jî vexwe jî mesela însan karê ji vê avê vexwe jî wisa aveke paqij e, aveke ewsa xweş e. Ferman her xweya ya jî bi destê nasaya. Şer û ferman her xweya ya ew jî bi destê dostaya. Weke hûn dibînin vê derê jî ê heke vê derê şixulin. Ji ber rez û ewê xwe sagî vê derê çêkirîne û vê avê vê derê rewsa birîne nêv dara. Ji ber da darê wan hişk nebûn û hevdîn bêne av dayne vê avê. Ev wext dar gelekê mihtacî avê ne û bi teeba xwe, bi zehmetiya xwe van dara wisanê av didin û ev dar wisanê kesk û mezin dibin. Wextê dinyayê nemaya û vaya şingal ber çavaya. Wextê dinyayê nexuyaya û vaya şingal ber çavaya. Ew kî dosta ji me xuyaya. Belên temaşevanê hêja bi vî şikilî em gihiştine taliya dosya xwe. Heta dosyeke dî bibînin nava xêr û xweşiyê de ev xatirî we. Babu kalda marina kurelal şanura.